Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Em ê îro kêmekî qala wêjeya kurdî bikin. Bi navê din edebiyat. Wêje gelek awayê tê binavkirin. Danasînê wê pir in. Em ê ji hemiya azade bi gotinê xelqê azade bêjin ku wêje serçeqê zeviya ziman in û her wisa jî fêkiyê dara wî ne. Ziman li wêr digihêje çêja xwe, tema xwe û wateya xwe ne herî şirîn a rasteqîn. Belê ev e wêje. Hinekî şîrnaye ziman, hinekî derbirînê hestan, hinekî xemilandina gotina, xweşbêjî û rewanbêjî her wekî din. Kêrî çi tê baş e wêje wê demê? Wêje nîşanaya dewlemendiya zimanê gelekî ye. Wêjeya gelekî çi ya devkî çi ya nivîskî dibe. Nîşaneya dewlemendî û hêza zimanê wî diyar dike. Û wêje hest, kul, derd, êş û azar, xemgînî û bextewariyê gelekî radixe ber çava. Wêje çi dike? Wêje ya nedîtî dibîne û ya negotî dibêje. Aliyê wî herî girîng jî tenê nabêje vedibêje. Yanê jiyanê bi giştî bi her aliyê xwe her aliyê wê ve şirove dike. Wêje ev e. Em tev dizanin wêjeya kurdî ya devkî gelekî kevnare û dewlemend e. Bi qasî ku gelê cînar û cînarê dûr jî jê sûd werbigirin dewlemend e. Hûn piçekî serê xwe pê re bihêşînin lê bikolin hûn ê bibînin di nava wêjeya nivîskî ya cînarê me de gelek berhemê kurdî yê devkî hene ku ji wir derbazî wir re bûne ya jê sûd wergirtine. Ev jî rastiyek e li bo ji bo hemû gelan derbasdar e ku wêjeya nivîskî hema wisa rasterast dergûşa wêjeya devkî ye. Lê mixabin derfetê Kurdan çênebûne ku ji wê wêjeya xwe ne devkî ya dewlemend derbazî wêjeya nivîskî bibin yan jî ji wê sûd werbigirin û wan berhema tomar bikin. Ji ber wê ye ku îro gelek qewlik, gotinê pêşiya, biwêj, tiştinok, zûgotinok, mamik, çîrok, çîrçîrok, stran û destanê Kurdan di nava dîrokê de winda bûne û gelek jî xelkê mayîn jê sûd wergirtine xwe re tomar kirine ser navê xwe nivîsîne û em weke berhemê wan dizanin. Dîrokê eva şansan nedaye me, nedaye gelê Kurd ku ji wêjeya devkî derbazî ya nivîskî bibe. Xelk 400-500 salê dawîn ji wê ya devkî derbazî ya nivîskî bûye. Ya Kurda jî bêguman ya nivîskî heye. Tahîr Uryan vir de Baba Tahîrê Uryan ji vir ve gelek berhemê kurdî ye nivîskî hene û îro dest me dane. Melayê Cizîrî, Elî Herêrî, Xanî Baba û gelekê din Feqî û yên mayîn gelek berhem mala wan ava ku gelek berhem afirandine îro me re weke gencîneke dewlemend hiştine. Lê belê evana têrê nakin. Îro êdî di bêguman ev jî heye, wêjeya kurdî îro ya nivîskî îro hêdî hêdî serî dide romana kurdî mînak got nivîsa romana Erebê Şemo ya Şivanê Kurd vir ve geş dibe û pêş dikeve. Çîrok dîsa gelek beriya wê ya qasî 170 sal berî vê bi destê Mele Mehmûdê Bazî alîkariya Aleksandr Jaba çîrokên kurdî hatine tomarkirin îro ber destê me hene. Û piştî wê di serdema Hawarê de û gelekî pey wê jî gelek berhemê kurdî hatine qeydkirin, tomarkirin, wêjeya kurdî hêdî hêdî serî dibe, geş dibe. Lê belê qasî ku bikaribe derd û kul û êş û azar û derbirînê gelekî pêk bîne yan jî raxe ber çava dewlemend nîne û nekemiliye. Ev jî rastiyek e. Wêjeya me ye em gotineke din wêjeya me ye nivîskî hê gelekî ciwan e. Virna nakokiyek jî heye divê me divê em wê jî bêjin. Îro nivîskarê Kurd, wêjevanê Kurd yê ku xema ziman dixwin, xema wêjeya Kurdî dixwin gelekê we giraniya wê ya ji wêjeya devkî ya Kurd gelekî dûr in, ji wê sûd wernagirin. Yan jî ji navekî lê dikin wêjeya hevçax dibêjin diçin ji Ewropayiyan wêjeya Fransiz bandor dibin ya Rûsa bandor dibin ya Îngilîza bandor dibin yan nivîskî derbazî ya nivîskî dibin yan jî ji wê mantalîte wê aqilî wê nêrînê wê nêzîkatiyê derbazî wê dibin wisa dinivîsin wisa lê dinêrin wisa şirove dikin. Wêje me gotû şirovekirina jiyanê bi xwe ye. Axta wê şirovekirinê de divê hûn Pişta xwe bispêrin wêjeya xwe ne ya devkî kal bavê me ça şirove kirine jiyan ça dîtine ça nav lêv kirine ça xemilandine ça anîne ziman ça vegotine divê em xwe li wê bigirin em destê xwe yê bernedin ji bo ku em bikaribin wêjeya me resen bimîne kêmanî wêjeya me resen bimîne kê wêjeya me devkî gelekî resen e bi rastî jî resen e. Çîrok, qewlik û tiştên wayîn yê ku nava Kurda de berbelav in hene têne parvekirin zimanên din de nînin. Rastî jî zimanên din de ew çend dewlemendî tune. Divê meriv ya bizane ji ber ku Kurd bi hezar û hezara sal e ser vê axê dijîn û gelekî jî kul êşê wan hene. Ev jî ciyê mixabîniyê ye mînakê wê hene niha dinyayê de wexta meriv gerdûnê bifikire wêjeya herî serkeftî wêjeya nivîskî divêjim qesta wê dikim Puşkîn vir de ya Rûsa pêşketiye û Puşkîn ji wêjeya destan, çîrok, qewlikê Rûsa derketiye rê û ev wêjeya pêş xistiye. Ya Rûsan e ya Fransizan e herî pêşketî Îngilîzî hene bêguman. Tu vana hûn vana binêrin wexta hûn vana bişopîn hûn ê binêrin vana hemiya xwe spartiye wêjeya xwe ne devkî. Tiştekî din ji vir de heye, tiştekî pir balkêş heye. Gelê Rûs jî serdemeke gelekî êş û azar dîtiye derbas kiriye. Serdema çar de Rûsyayê meriv birçî de dimirin. Koledarî hebû. Hin feodala hezara hezara merivê wan hebû ki birçî bûn ew jî nava dewlemendiyeke bê bê dawî de dijiyan. Debdeba dewlemendiya wana dihîşt ew ê dinê jî feqîr bimînin ji ber ku dihata welat gi wana dixwar. Ji vê wêjeke gelekî gelekî kûr derket. Dostoyevskî bixwînin hûn ê tê bigihêjin bê ka em qala çi dikin. Turgenyev, Gogol bixwînin yan jî Tolstoy bixwînin, Puşkîn bixwînin û yê mayîn bixwînin tê bigihêjin ku em qala çi dikin. Dîsa ya Fransiz a, her wisa yê Fransa jî serdemê wan e gelekî êş û azar û teşqele hene. Ev şoreşa Fransayê heye. Şoreşê yê îje pey wê şoreş dîsa divin ya 48 a ya nizam çend a heye. Serdema beriya wê ya beriya 48 a serdema Napolyon hene, şerê wî hene, şerê êrişî wê ser Rûsya hene, Ewropayê şerê wî Ewropayê hene. Fransa ber xwe dane, êşê azar kişandine, serê wan çûne, giyotîna qirra hevda anîne. Vê êşê hiştiye wêjeyeke gelekî dewlemend jê derê. Van her gela helî zêde teşqele jiyane, nava xwe de nakokiyê wan hebûne, şer kirine, şoreş kirine, kî şoreş Rûsa paşî şoreşa Oktoberê jî kiriye. Şoreş dest serobinbûna civakan tiştê nû tiştê kevnare çûne yê nû hatine guherandinê gelek gelekî balkêş rûdane. Vana şoreşeke pir dewlemend xwe re aniye îro. Hûn kê bipirsî were heman tiştî bêjî, bêjî şoreş wêjeya herî serkeftî asta jor de çendeka bijmirin yê nava wan de wêjeya Fransa Rûsa bijmirin. Em werin wêjeya Kurda, wêjeya Kurda ew çendî ya nivîskî qesta me ya nivîskî ye ew çendî dewlemend nîne. Rexmî ku êşa Kurda. girantir e ji êş û azarê Rûsa û Fransiza. Trajediyê Kurd a, nakokiyê Kurd a, zulm û zordariya Kurd dûçar dibinê ya ku pê re rû bi rû dimînin û demdirêjiya wê êşê. Kurd sedsalan e ku êşa dikişînin. Têne qirê ber xwe didin, nava xwe de şer dikin. Tiştê nemayî têne serê Kurda lê ji vêya ew wêjeyeke dewlemend hê derneketiye. Divê ji vêya wêjeyeke bi rastî jî wêjeyeke asta gerdûnê de derê. Bi qasî kêmanî qasî wêja Rûsa û Fransa bandorê dinyayê bike rastiya Kurda vê heq dike. Hem dewlemendiyeke wan e bi devkî heye, wêjeya devkî heye, hem êş azarê wan hene, nakokiyê wan hene, teşqelera rû bi rû dimînin, komkujera rû bi rû mane, êşiyane û êşa xwe dane strana, eva anîne ziman, evana belkî ferseta wan tenê ew ye ya devkî ziman xwe re bigenê ji ber ku cihê Kurda mayîndeyî zêde tune bûne, nehiştine derfetê wê çênebûne, her carê êrîşa re rû bi rû mane, ber wê giranî dane muzîkê. Hûn stranê Kurda guhdar bikin hûn ê binêrin nav de êş û azar û kul û derd û bin êşa bindestiyê çiqa kûr e. Ha divê evna êdî hêdî dî vegerine wêjeyeke nivîskî bo ku mayînde bibin bimînin. Nexwe yê ber bayê demê herin û winda bibin. Dem baş.